Li ser vê mijarê me mevendariya Doktor Mihemed Cum'an kiriye, siyasetmedarê Kurd. Doktor dembaş beriya hemû tiştekî em ê li ser lêdwanên dema borî yê berpirsyarên QSD û PYD û YPK rawestin, yanî bêhtira lêdwana 99% em karin bêjin hemû jî bangê rijêma Esed dikin ta ku çekên giran, çekdarê xwe bîne navçeyên mayî yên Rojavayê Kurdistanê. Yanî ji ber çê di dema niha de ev bangê hev vî awayê ha roj bi roj yanî rijdin li ser bangên xwe bo rijêma Esed. Kerem ke mamoste Doktor Mihemed. Roj baş, rêz û silav ji te re û temaşevanê we re. Gelek spas. Û destê we xweş karmendên arkê re. Yanî bi rastî diyar dike ku helbet wêneyeke zelal e ku ji alîkî de ev rêveberiya, ev îdara îro ku tê meşandin li Rojhilat û Bakur wekî nav lê dikin, yanî îdara ke di her warî de bi rastî bi ser nakeve, faşil e, yanî him alî îdarî, alî em bêjin pêkanûn û xizmet xizmetwarî ku ji xelkê re ê rojane, alî kî dê alî emnî, alî eskerî li her karek ku dikine bi ser nakevine, şerekî dikine bi ser nakevine, pêwendiyê xwe bi bi yanî derdorên xwe re û taybet bi Tirkiyê re tim û tim mişkilan û serêşa zêde dikin. Yanî vê carê çare nabîne nêrine ku helbet tiştê ku dikin plan heye, plan heye baweriya min hinek ji wan re plane datînin ku wana mecbûr bikin berî xwe bi Şamê din ku alîkariya Şamê bixwazin. Yanî di helbet rapora we de hat ku ev hevpeyvînê wan yanî ev em bêjin rêkeftinê ku bi nîzamê re kirine di heqîqetê de ti yanî ti îtîfaqî ti ew tune ne di mabênê wan nîzam de tune tenê xwestine nîzam ku wan qebûl bike û nîzam vegere ciyê yanî menatiqê kurdî û her derê bin destê wan de lê nîzam wan qebûl nake nîzam tiştekî nade wan nîzam yanî hebûna wan bi rastî tiştekî xelat dibîne pûç dibîne dibêje vegerin fermo leşkerê xwe tevî leşkerê Sûriyê bikin yanî ev e mesele çara wan tune ne rê tune ne kes rê nade wan helbet ew îro feşela xwe ji her warî de diyar dikin ku bi rastî ketina Tirkiyê dawiya wan e. Doktor yanî qesede û PYD û YPK em bêjin tevaya bes kin PKK Rojavayê Kurdistanê hemû jî xwe weke alî dine xuya kirin bangê rijêmê dikin li rijêma Esed hetaya weke îro jî yek rojê jî yek carê jî weke alî bi ware ne gotûbêjî kiriye ne bi ware danûstandin kiriye bi tenê fermana bi wa dike ev wateya wê çi yanî rijêma Esed bi çi çavekî seyrî wan dike. Niha helbet vî ev tişta li goreyî li goreyî yanî baweriya min merî kanê bêje neheqiya li wan tê kirin yanî evana tu caran ti riyan negotine negotine em kurd in negotine em tiştekî ji kurdan re dixwazin negotine em tiştekî din dixwazin tu hedef û armanc tune ne nazariya ne wehmî ne bi dû ketine vê karekî ku dikin baweriya min tenê mesele ewamir in di mabênê yanî pêk tînin di mabênê Qendîlê de û di mabênê Şamê de danûstandinek hîwarek ne diyar heye kes pê nizane rastî ji ber meseleyê wan ji kevin dane hene. Yanî ev e ku baweriya min ev e ku ewana tiştek ne bi ser dixin ne bi ser ketine ew ê wan rîhê wan rîyê wan xuyeyê hene di rîyê emnî re ku kanibin pêwendiyê wan bi wan re bikin ji bo parastina wan, ji bo ku tiştê ku heye belkî dest wan de tiştek bimîne, ji ber di alîkî de Rûs dexteyê dikin ku vegerin mala Beyt Tae li Şamê û alîkî di de jî eger nekin Tirkî dextê û fişara tim li wan dike. Yanî ev netîceyeke rastî jî ku ne îstîqrar, ne eman, ne. Hêvî heye ku ji vê îdara ku îro hatî çêkirin bi vî awayî, bi vê rewşê, bi vî karî, bi vî mêjî, bi va çalakiyên ku çê dikin tevliheviyake meztir çêbûye îro di navçeyê de. Helbet baweriya min ne serkeftin çêdibe ne jî kes wan qebûl dike. Yanî hêviya min ez bêjim ku hêviya wan di wir de ye ku nîzam wan qebûl bike bi şeklekî şeklan. Doktor Bêdê pirsek heye. Yanî ez ê behsa Elham Ehmed bikim ji lêdwana wê dest pê bikim. Dibêje ku ew pabendê rêkeftina 2019 bûne, sih kîlometre ji sinûr dûr ketine. Hevdemê ku berpirsên PYD û QSD bangê rijêmê dikin derbasî navçeyên Kurdî bibê, di heman demê de xwenîşandanan li dar dixin, nîşandanê we berdewam in roj bi roj tê de wêneyên Abdullah Ocalan û bilind dikin û dîsa careke din piştevaniya xwe ji bo PKK dinin xuyakirin. Yanî bangê jî dike ji alîkî dî jî bihaneya bo Tirkiya dirust dike. Yanî ev siyaset çi çi corê siyaseteke bi cî dike yanî tu bi çi rengî xizmeta Tirkiye dike bi çi rengî xizmeta rijêm dike di vir de? Mane helbet ev ev tiştê ku dêlîne ku ev îdara bi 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 rêberiya eva kesên ku ne rêber in, ne xwedan biryar in, ne xwedan siyaseteke diyar yanî li dinyê hemû ku mentiqeke ya welatekî hinek were îdare dike yanî dibê siyaseteke xwe derkeve aşkere bibe ku merî çi dibêje, çi dixwaze, pêşerojê çi dixwaze, planê xwe çi ne, xutê xwe çi ne, daxwazê xwe çi ne yanî tu armancê xwe bêlin nekî Kes te fêm nake, kes te qebûl nake. Armancê xwe diyar bike, dostê te û dijminê te dikanî pê re biaxivî ser wa bingehê. Ê vana tiştekî wiha tune ne, ew yek alîkî din dixwazin, baweriya min ew dixwazin ku ser vî benî û ser wî benî bilîzin ku îro rewşeke ne tebîî, rewşeke ne diyar di navçeyê de heye. Alîkî de şerê mabêne em bêjin nîzam ku dixwaze vegere hemû menatiqê xwe ew bi xwe ji nîzam re ti caran baweriya min ne mişkilake mezin e. Ji ber ku bixwaze bi Rûsya re kane destê xwe bi ser din derê ku bixwazin. Lê bi rastî nîzam him alekî zeîf e him jî jê re ne mişkilake mezin e. Ew alîk alîkî dijî Tirkiyê û fişarê Tirkiyê ji bo ku wana qebûl neke û dixwaze ku yanî wa navçeyana bi rengê ku ew dixwazin. Niha Îlham Ehmed Başa başa mamoste Doktor Doktor Mihemed vê derê. Ev ne diyar e. Doktor Mihemed dema ku PYD û QSD bangê li rijêmê dikin dibêjin were navçeyê sinûrî ji Tirkiye ji êrîşa wê biparêze. Eyn aliyekî Efrîn û Serêkaniyê û Girêspî radestî Tirkiye kiriye. Li vê dijî navçe jî radestî rejêma Esed dike. Yanî bi vê banga xwe ya ku weke ku dê xuyakirin Rojavayê Kurdistanê diparêzê. Çi rastiyekê perdepoş dikir pêşiya çavê raya giştî? Yanî ew dixwazin helbet wekî gelek xweş bû ino ew dibêjin ku em Naxwazin şer, em dixwazin nîzama Sûriyê ji ber Şam paytexta me ye, kanin werin erdê xwe biparêzin. Vê carê mesela si kîlometr yanî helbet si kîlometr emeliyen tiştek di Kurdistana Rojava de tiştek namîne. Qamişlo çû, Kobanî çû, menatiqê tiştek namîne ke herne Dêrezorê biparêzin û Reqa û Tebqa we menatiqana. Yanî emeliyen ev bi rastî delîl e ku wenda kirine mesele, ditirsine ku ew navçe herin. Helbet armanc yê baweriya min eynî yanî qerarê Qendîlê ku divê vegerine Şamê, divê Şam wan înqaz bike, Şam wana biparêze, hebûna wan biparêze. Na meseleyê kîlometran û kêm û zêde Baweriya min Tirkiye ne qebûl dike, ne nîzam wan qebûl dike, pêşeroje re rewş were guhertin. Ev rewşê tevlihev yanî evana bi rastî hebûna wan, fayda wan, karê ku dikin divê tevlihevî de yanî wekî divê edem Baş e doktor vê derê vê derê rewş bi vî awayê hat tevliheve û tu dibêje tu aliyek wa qebûl nake ne Amerîka ne Tirkiye ne Rûsya ne rejîm. Yanî kesek va Aliyan qebûl nake PYD û QSD wan nake. Bi nerîna te sînaryoyê pêşbînîkirî çi ji navçeyên Kurdî rê mayî yê Rojavaya Kurdistanê eger ji ti aliyekî ve newne qebûlkirin çima tirsîn her ser heye? Bawer ke ev jî helbet yanî ji neçariya alîkî de bêjim qedera miletî Kurd e ku bi rastî vî miletî werqas xûn rijand, werqas tedhiyat, werqas tişt çêbû li serê vî miletî, qeder ketiyê destî hinekan e ku berî vî miletî Piştî werqas kuştin û malwêranî ene we dest wan keve ku berî wan bi riyakê din ne riya wan bi riyakê din ku nizanin wê çareseriya vî miletî ku de here. Yanî lazim e îro eleleqel ku ciyê baweriyê bûna, ciyê destekê bûna li ciyakî wê Emrîka mewqifekî xwe yî siyasî aşkere bigota em parastina vê me dikin wekî berê ku li Başûrê Kurdistanê çêkirin mintiqe amîne ya ji bo teyaran erêna yanî wê ji wan re çêbikirina wê îtîrafek heta derecakê çêbiba. Îro heta roja îro werqas sal îdare dikin, werqas xwîn tê ricandin dewletekê li ciyakî gotineke siyasî îtîrafek pê nehatiye kirin. Yanî qedera vî miletî ez bawer im ku helbet ev jî delîl e ku mesalihê dinyê îro dixwazine ku evana wekî esker bêlînin, şer bi wan bikin, DAIŞ xetereke ser cîhanê gîş, evana tenê kanin vî miletî va xortana, va keçana kuştin bidin bidûn muqabil. Ev jî qedereke helbet berê tu îmkaniyê quwetê Kurda tune ne îro xuya ye ku van bisekinin rawestên bê bes e, derkevin ji ba me, em we qebûl nakin, lê ew quweta vî miletî tune û ez hêvî dikim ku milet êdî Kurd Ancax bisekinin bêjin bes e em we qebûl nakin heta keng ji we. Gelek spas ji bo Doktor Mihemed Cum'an siyasetmedarê Kurd ku tu min re bûyî. Gelek spas.